Çawa Jîndayê careka dî jiyan da ve. Jînda ew kiça li ber bay revî bû hembêza çiyayên Qendîlê. Ew kifnê bû Jîndayê hatiye pêçan çawa bû destmala serê govenda malbata wan. Ev e çawa çêbû? Çi çîrokek li pişt rondik û girîna Jîndayê heye var mîdya dê bo hewe bêjîtin. Dayika wê gerîlaya dilê her kurdekî êşandî li demê çekdananê û bûye trenda cîhanê, li ser kiça xwe diaxivît û behsê nexweşiyên Jîndayê dîtîn diketin. Dilber Oynlo dibêjîtin, Berî pênc sala kiça min Jînda gehişte hêzên gerîlayan. Di wî demî de jiyê wê 16 sal bûn. Sedemên çûna wê jî ew bû, li spêdehiyeka sala 2020ê leşkerê Tirkiya hêrişî gundê me kirin. Babê Jîndayê û çendîn gundiyên me girtin. Ez û kiçeka min û neviyê min yê 10 rojî jî hatine girtin. Piştî em malbat hemî hatine girtin, Jîndayê biryar da biçîte rêzên hevalan. Tola wê zilmê veketiya li ser malbat û gund û miletê wê dihatî. Piştî salekê ez û kiça min hatine azadkirin, lê careka dî babê wê hate girtin. Gundê me heta nûke ji layê leşkerê Tirkiya ve çar caran hatiye sotin. Em jê hatine derêxistin. Belê destên me ji axa me bernabin. Em dubare vedigeriyîne ser gundê xwe, bi destên xwe dîkêla reş paqij dikeyn, dîwarên heriftî ava dikeyne ve. Dilber Oyunlu dayika Jîndayê berdewam e li vegêrana çîrokê û dibêjîtin. Piştî çûna Jîndayê bo çiyayê û tevlîbûna wê digel hevalan, rewşa me gelek xirab bibû. Her car car polîs dihatine ser mala me û babê Jîndayê eşkence didan. Li sala par deng û baz gehiştine me ku Jîndaya keça min li çiyayên Kurdistanê hatiye şehîdkirin. Gehiştina evî xeberî agirê burkanê di dilê min de hel kir. Min kifnê Jîndayê kire dersûkeka spî li serê xwe aland. Ew salek bû ez digel wê xema giran de dijiyam. Dema gotîn dê gropekê gerîlayan çekan danin, TV dê belav kin. Wî demî ez li ser tenorê bûm. Min gote zarokan dema gerîla derdikevin min agehdar kin. Dema min temaşe kirî min Jînda dîtî. Min hewar kir û got, Jînda Jînda ev e kiça min e ya saxe û nemiriye. Rondikên Jîndayê bo min bû nexweşî û keyf û ew agirê di dilê min de vemirand. Li dawiya gotina xwe de dayika Jîndayê gotî, Keyfa min bi vê pêngava gerîlayan ya hatî. Hêvî dikim ku şer bi dawî bihêt û ev malwêraniye çi dî bi serê me de nehêtin. Bila bes bîtin dilê dayikan bisojin, rondik ji çavên wan bihêne xar. Ez her roj li serê hewşê çaverê vegeriyan û hembêzeka Jîndayê me.